Belê temaşevan hêja niha jî mê biçin Qamişlo lê cem Serokê Xwecehiya Kornîş ya Encumena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê Berêz Qedrî Can. Mamoste Qedrî dema te baş be. Sala ser çavan. Mamoste Qedrî civîna we ya îro ji bo çi bû we behsa çi kir çi tê de hate gengeşekirin? Baş e. Spasiya we dikim. Civata me îro Serokê Encûmenê Cezîrê tevî kom bûbûn ji bo dîrasa munezemat û îtîhadatê ku beşdar in di hundirê meclisê de em karibin teqîma wan bikin û em li ser wan bisekinin û em şirove bikin ji emanê re ku ev îtîhadat û munezematê wan heta kîjan radê beşdar in di meclisê de, di karê meclisê de û li ku hene û li ku tune ne. Baş e mamoste we rêjeya van rêxistinan yan rêjeya jinan yan ciwanan we destnîşan kir ji bo kongreyê we yê çaremîn? Belê helbet ji bo mutemerê çarê zatin ew niseb hatine tehdîdkirin gota jinê jî û a kesê serbixwe jî di gota jinê de ji xeynî munezemat îtîhadatê jinê kesê serbixwe ji qîbel jinê ew jî serê 5% hatî dan yanî nisba jinê 15 çêbûyî berê 10 bû ana bûyî 15 helbet wek wê jî nisba musteqilîna di nav zilam de ew jî nisba wan anha guftugo dibe ji bo gikaribin nisbakê jêr dînin û em dest bi întîxabatê wan bikin. Baş e mamoste yanî ev çend civîn hûn li dar dixin ji bo kongreyê we yê çaremîn. Kongreyê we kengî ye? Hûn ê kengî vî kongrî li dar bixin? We dem destnîşan kiriye? Niha em em tehdîra mutemer dikin, em niseba tehdîd dikin û em li hêviya biryarê emanê ne ku van niseba ji me tehdîd bikin ku em karibin wek encûmenê xwecehî dest bi hilbijartinê bikin ê musteqilîna û ê munezemata û ê îtîhadata helbet jî vê derbê wek şerîha muhendisîna û hiqûqîna ev jî û a mamostê mamosta jî ku em karibin wan tevlî meclisê kin û nisbakê ji wan tehdîd bikin. Wextek nehatî tehdîdkirin ji mutemer ji ber gihîn ev kar gişt pêşiya me yê. Baş e yanî mamoste yanî amadekariyên we gihaye çi astê yanî li gorî tiştê li ber destê we çiqas dem ji we re lazim e ji bo ku hûn kongreyê xwe li dar bixin? Ez bawer dikim wê ne zêdeyî heyvekê be. Belê. Ji niha hetanî heyvekê wê ev kar wê amade be. Em ê karibin van întîxabatê xwe xelas kin û em ê van kutelê întîxabî karibin nisba emanê ji me tehdîd bike, em karibin wan hilbijêrin û wê wî çaxî civatek ji emanê re çêbibe wê wextekê bê tehdîdkirin ji bo konger. Baş e mamoste Qedrî yanî civîna we ya îro tenê ji bo vê yekê bû yan jî mijarên din jî hate gengeşekirin yanî mîna rewşa girtiyên we, çalakiyên we di rojên bê de? Na îro bi rastî jî rûniştina me rûniştinek rêxistinî bû bi taybet ji bo em li ser mijara mesela van munezemat û îtîhadatê di hundirê meclisê de karibin bisekinin û teqîma wan bikînin emanê rêxistinî bû pirtir ji nahiyê siyasî her 14 encûmenê xwecehî ruesayê wan îro civat bi lijnak xas ji qîbel emanê û qiyada encûmenê bû. Belê gelekî spas Serokê Xwecehiya Kornîş ya ANKS'ê Berêz Qedrî Can ji Qamişlo tu li gel me bû gelekî spas li ser zanyariyên te.